Belê heval niha em îro cara yekem e ku em li ser YouTubeê weşana zindî çêdikin. Di rojekî wiha de me xwest em were piştgiriya vê nexweşînê di rojên wiha de çiqas mirov li cem hev ê û piştgirî bide hevdû wê daha xurttir û daha baştir derbas bibe. Eger kêmasiyek me jî hebe ji serî de em dibêjin em lêborîna xwe bixwazin ji we. Cara ewil e ku em li ser kanala YouTubeê weşanek zindî pêk tînin. Me xwest em bi stranê xwe piştgirî bidin we. Hûn di malê xwe de ez dizanim rûniştîne, seknandîne. Hûn aciz dibin, em jî aciz dibin, em ji wê bonê dizanin. Me jî xwest em strana bêjin û were parve bikin. Ev cara yekem e em çê dikin wekî Oktay got, lê em dixwazin vê her car çê bikin. Bi were werin cem hevdu û em bêjin ku em malê xwe de êdî ne bi tenê ne. Em û hûn em ê bi hevdu re strana bêjin û werin cem hevdu, rojê wiha nexweşî ji bîr bikin. Hêvî dikim ku tu kes ji van roja bi acizî dernekevin. Yanî hêvî dikim her kes bi xweşî derkevin. Rojê wiha jî zû bê ji bîr kirin û carek din jî çênebin. Rizgan wez bi qurbanim nizanim bextê min bû yan talê te bû berfanî berfane me Heyran o rûkê erdê kiriye wekî çeme. De tu were min porkura Xwedê nerevîne nebe şikefta kulî Şikefta kulî şikeftek çiyê bêwar ya cangê kura pê min ê çîrvaneyî Sivê zûran be pekê rûşka digere Ax rizgano ez bi qurban tu were îzê bîne ser me min bikuje yê lo te jî bi ser da Ax de lo loy lo loy lo loy lo de lo loy lo yê loy lo lo rizgano. Rizgan got, Nûrê wa, nûrê were qasekî çoka xwe bide erdê ye wezê serê xwe bidim ser çokê. Nûrê çoka xwe dide erdê, Rizgan serê xwe dide ser çokê ye, kete xewê û xewnê ye. Ji xewa şîrîn bazda got, Nûrê wa, nûrê mala bavê lê xirabûyê, tu were min ê xewnekî dîtiye û tu porkura xwe dê xewna min şîrove bikeyî. Rizgan got, Min ê dîtibû darekî derê mala bavê te şîn bûye. Wê wê darê va du çiqil her çiqilê sêvekî her sêvekî kewekî gozel wa li ser e. Min ê bala xwe dayê têrê qereqûşî jorda lê da serê her du kewê gozel wa difirand. Nûrê got, Rizgano ez bi qurban Xwedê xewna te bi xêr ke. Dara derê mala bavê min ji bejna min e her du çiqilê pê va bext û mirazê min û te ne. Her du sêvê li ser me mikê min in her du kevê gozel ese rihê min û te ne. Teyrê qereqûşî oca kurmamê min ê çîrvan e. Sivê zûran bi pekê rişka digere. Ax rizgano ez bi qurban tu were îzê bîne ser me min bikuje yê lo te jî bi ser da. Ax de lo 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 de lo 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 de lo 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 rizgano. Belê hevalno merheba cardin ji we re li vê derê kekê Menaf Batur gotî saet xweş deng li dinê be em silavê xwe ji we re dişînin peyamê xwe mesajê xwe hûn dikarin li vê derê zindî ji me re binivîsin di rojên wiha de belê em gelek ji hev dûr in niha belkî kesê ku dizanin û yê nizanin ji hev in niha em li Amerîkayê ne. Niha li cem me roj e û li cem we jî şev e. Em niha li vir serê sibê saet 10 e. Hema hema bû 11 e. Niha bû 11. Li cem we jî niha nehê nehe. Li Ewropayê jî dibin qey hema hema nêzî hev in. Kesê ku li me temaşe dikin. Kesê ku niha li me temaşe dikin em silavê xwe ji we re dişînin. Di rojekî wiha de me xwest ku em piştgirî bidin hevdu û em li cem hevdu bin. Ez dixwazim piçekî qala Amerîkayê bikim. Li Amerîkayê rewşa nexweşînê bi çi awayî didome û çi hene, çi tune ne. Niha em li Kalîforniyayê ne. Li Amerîkayê hûn dizanin ji xwe du sê eyalet tê de hinek rewş dijwar e. Yek New York e, yek Kalîforniya ye, ya din jî Washington Li Washingtonê ew dibe hinek dijwar e rewş. Li Kalîforniyayê em li bajarê San Francisco ne. Li vî bajarî ev bû neh roj e ku çûyîn hatin derketin hatî bin kontrolkirinê. Yanî qedexe nîne tu dikarî derkevî lazimatiya xwe. Biryar dane ku tu kes ji malê xwe dernekevin. Hûn dikarin yanî lazimatiya xwe herin bikirin, nexweşxane be em bêjin, dermanxane be hûn herin dermanê xwe bikirin, hûn dikarin van tişta pêk bînin. Lê xênî wî ji bo em bêjin tu herî restorantekî, herî kafeyekî, herî ciyê ku em bêjin gişî milet lê çê diçin û tên konferans didin ya jî konsera didin, şanoge yanî cî wiha hemû hatine girtin. Do biryarek din hat girtin dewlet yê stateê yanî yê dewletê hemû otoparkê xwe jî girtin. Gotin yanî me otoparka vekirî hiştê hinek milet pir sist tevdigerin. Em naxwazin miletê me sist tevgerin, nexweş kevin û dema ku nexweş kevin kontrola hemû nexweşxane di carekî de ji destê me wê biçe. Em dixwazin ku ev gav belê em ê nexweş kevin lê bila kontrol di destê me de be. Bira dermanê me têra me bike. Bira hemû ev pêvajo di bin kontrolê de derbas bibe. Ev kontrol jî çi ye? Dixwazin ku yanî gav bi gav eger em bêjin hezar kes nexweş kevin ew ê bikaribin li hezar kesî xwedî derkevin. Doxtor û lazimatî, alet û cîhazê ku bi kar tînin. Lê eger 5000, 6000, 10000, 100000 di carekî de nexweş kevin ne doxtor têra wan dikin ne lazimatî. Ji bo dibên Yanî çiqas însan di malê xwe de bin, çiqas hindik hindik nexweş kevin wê ewqas baş bin. Di rojekî wiha de yanî ev hiş û armanc dibê li cem me hemiye hebe. Belê em ê ji nexweşînê netirsin bi awakî ev ê ew rojên ew van roja xilas bibin. Lê dibe ku em hinekî hay ji xwe hebin, ji derdora xwe hebin, ji kal û pîrê xwe hebin. Yanî mezinê me taca serê me ne. Bi zarekî xweş em tev înternetê bi kar tînin, medyayên civakî bi kar tînin, rojname, televîzyon gelek tişta de em agahî digirin lê ew feqîrê Xwedê ne înternet ne Facebook yanî bingehek wan a ewkê civakê û ewkê bi hev re ku em bêjin xurt bê nîne. Ji ber wê dibe ku hûn kesê cîwan, zarokê wan bi awayekî xweş, bi zarekî xweş Ji ber ku ew hemû serweta me ne, bavê me, pîrê me, dayikê me, mezinê me. Dibe em bi wan re jî ev li ser medyayê civakê em hinek tişta dibînin, em gelek jê aciz dibin. Em daxwaz dikin ku li welatê me di nav miletê me de tiştê wisa em hêvî nakin çêbibin. Lê me dîsa jî xwest em bînin ziman. Niha Cudî dixwaze tiştek bêje. Apê Şakirê Kopê gotî saet xweş be her hebin. Silav û rêz bo apê apê te apê Şakir. Me gelek bêriya we kiriye. Em hêvî dikin ku em carek din bên cem hevdu bi hevdu re kilamê dengbêjiyê bêjin. Ji me jî silav ji we re. Û Kenan Andaç gotiye hûn heke mafê gotinê bidin Cûdî em ê kêfxweş bibin. Cûdî jî li vir dixwaze bipeyivê. Cûdî an wir binêre. Were were şûna xwe. Ez ê tiştek dikarî derbasî şûna xwe bibî? Gula min. Herkes li şûna xwe. Tu jî mezin î, divê dê şûna te gerek hebe. Îro di derheqê paqijiyê de ya jî derheqê fêkiyê de Cûdî dixwaze ji we re tiştekî bibêje. Peyamek Cûdî jî heye. Cûdî fêkî ji bo fêkiya tê çi bêjî ka em li benda te ne. Ama helama. Dengê te hinek nizm e, hinek nê dikarî bilind bikî. Hevala ana bêxwin her roj fêkiya bixwin. Wekî sêv, wekî mango, wekî mûz, wekî pirteqal. Belê. Wekî kasman şiva. Hemû fêkî yani. Hemû fêkî. Li kîjan welatî çi fêkî hebûn bila bixwin. Ne wisa? Fêkî ji bo çi baş in? Ji bo tendirustiya me û ji bo her tiştî rast. Belê. Ji bo xurtiya me. Em pê xurt dibin, laşê me pê xurt dibe, em zû nexweş nakevin, ne wisa? Çima rojnameyî? Na, Ev tu karî li bo wir jî peyaman binêrî. binêrim, tu li wir binêre, kamera li wir e. Ama Heke hûn pîr bin divê hûn bixwin. Heke hûn kal bin divê bixwin. Heke hûn kurik bin divê hûn bixwin. Heke hûn qîz bin divê hûn bixwin. Heke hûn bebek bin divê hûn bixwin. Heke hûn genç bin divê hûn bixwin. Heke hûn kurik bin dîsa jî divê Hûn bixwin. Yanî ji bo hemû kesa fêkî hewce ye, ne wisa? Dema em fêkî bixwin laşê me pê xurt dibe, em zû zû nexweş nakevin. Spas Cudî e. Spas ji bo ew ku te niha em ê kilamekî dinê jî bibêjin. Ka em vê kilamê jî car din ji we re bişînin heval ma Seyran Mangî Nîsanê em ê. Nexweş kewtim nehatî qurban Wadî can kêşan were. Hevano vê minasebetê Newroza we ya çûyî jî em dixwazin pîroz bikin. Ji ber vê nexweşînê ev sal Newroz jî nehat pîrozkirin her kes malê xwe de me temaşe dikir. Kesê ku mûm pê xistibûn, kesê ku ji xwe re stran digotin, kesê ku ji xwe re govend digirtin, dîlan digirtin. Kesê ku ser televîzyonê de xwe davêtin, wekî ku ser agirê Newrozê de xwe bavêjin pîroz dikirin. Em jî dibêjin Newroza we pîroz be, hêvî dikim sala pêş em Newrozên geştir, xweştir bi hevdu re li derve wekî usûla Newrozê, wekî edetê Newrozê pîroz bikin. Û êdî ev nexweşîn jî bila çênebin. Niha ji Tirkiyê dîsa Esra ji min re min silava şandiye gotiye Merhaba siz ne güzelsiniz ne güzel oldu sizi görmek Cudi kuzenin Avin ile Ali Fırat sana selam söylüyor. Silave wan ji te re heye. Ali Fırat ji te re silava gotine. Tê silava bişîne ji wan re. Aha, bay bay. Bay bay. Silav. Mesajekî şandin jî. Be heval yani îro cara ewil e wekî ku min got em test yani ev testek ji bo me ye. Demekî dirêj e me dixwest em tiştekî wiha pêk bînin lê derfet û îmkan dest nedidan yani çûyîn û hatin dem nedima. Niha em di mal de bûn. Dîsa jî me bernameyek ji xwe re çêkir yanî di mal de jî wexta me dîsa derbas vala derbas nabe. Ji alîkî de em zimanê îngilîzî dixwazin hîn bibin, di alîkî de hinek tiştên din ê hene. Gelek gelek tişt me dane pêşiya xwe dîsa dem têrê nake. Lê dîsa ji derve hêjatir e yanî dema me çêbû me îro ev xwesteka xwe pêk anî. Kekê Şakir Şakirê Kopê Nizam hûn çiqas nas dikin, hûn çiqas nas nakin, ew jî dengbêjekî gelek gelek hêja ji welatê Serhedê, ji welatê Mûşê ye, ji Qulanxê, ji Kopê ye. Ji xwe navê wî Şakirê Kopê ye. Ez cardin silavê xwe jê re dişînim. Eger hûn piştî vîdeoya me derfeta we çêbû, ez dixwazim hûn li kanala wî jî temaşe bikin, piştgirî bidin hunermendan. Hemû hunermendê Kurd ji bo me hêja ne. Çimkî welatê din wekî welatê din ê hunermendê me em bêjin derfetê wan, îmkanê wan, quweta wan, hêza wan tune ye. Dewleta wan tune ku li pişt wan be em bêjin piştgirî bide wan. Ji ber vê yekê tenê milet dimîne. Eger milet piştgirî bide hunermendê xwe û hunermendê xwe yanî qîmet û rûmeta wan bi saxitî bizanibin yanî piştî ku mirin jî na. Em gelek hunermendê me em bêjin ji dengbêja bikir heta yê dinê stranbêjê me hemû di nav feqîriyê û di xizaniyê de mirine ji bo wî yanî ez tiştekî pir girîng dibînim ku hunermendê me em gava ku li heyatê me em dixwazin ew hurmet û ew şabûn em bidin wan ji bo yê kekê Şakir jî Ji bo me kesekî bi qîmet e li vir derê niha ew jî li me temaşe dike. Min bi vê mebestê xwest ez hem li ser navê wî daxuyanekî wiha pêk bînim hem jî ji bo hemû hunermendan. Lê kesê ku di çavê we de hunermend yani îro her kes radibe dibêje em hunermend in, bi zimanê xwe nizanin, bi kultura xwe, çanda xwe nizanin. Ew jî cîwan in, em ê firsetê em bêjin kesê ku ew bikin lê dibe ku Kesek bi welatê xwe, bi qedrê welatê xwe, bi zimanê welatê xwe, bi çanda xwe, bi mezinê xwe, bi hemû hebûna welatê xwe bizanibe. Çunkî hunermendî tiştekî wisa berfireh e. Yanî dilnizimî ye û hînbûnek bêdawîtî ye. Yanî bêdawî ye yanî. Bilê. Gelek Ez nexweşxaneyê çi ye? Belê cudî nexweşxaneyek ava kiriye. Em ê dikin hewce karî bi nexweşxana nemîne cudî. Apê Şakir gelek helbestê wî jî hene di weşanê zindî yê pêş de min kilamek wî xwendibû. Gelek jî hatî hezkirin, min jî gelek jî hez kir ku xwend. Cardin spas dikim û silavê xwe dişînim. Di weşanê pêş de ez dixwazim wê kilamê cardin bi we re parve bikim. Xwezî min vegerîne. wey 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 Kî axa kî paşa Wey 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 Kî bûke kî zava. Diyarbekir derge ye Wey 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 Deynê li bavê te ye Kî axa kî paşa 100,000 jî zêde ye Wey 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 Ev ji qelenê te ye Kî axa kî paşa Wey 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 Kî axa kî paşa Wey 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 Kî ake kî zava Spas Cûdiya. Belê. Kî axa kî paşa. Kî axa kî paşa. Ez nizanim hevalno deng çawa tê we hûn dikarin ji me re şîrove bikin daxwazê xwe hûn dikarin me goya cara yekemîn e em weşana zindî dikin hûn dikarin ji me re binivîsin weşan çawa xuya dike daxwazê we çi hene çi tune ne yanî hûn Di vê weşanê de hûn jî dibin perçeyekî weşanê. Yanî wekî sohbetek em li hemberî hev bin, em wisa bikin wê daha çêtir be. Hûn dikarin fikr û ramanê xwe ji me re binivîsin, daxwazê xwe ji me re binivîsin. Li welat çi heye, çi tune hûn dikarin ji me re binivîsin. Yanî çi dilê we derbas dibe hûn dixwazin binivîsin, hûn dikarin binivîsin. Em ê li benda nivîsê we bin. Belê. Zekî Bazlî serkeftin mamoste gotî û silav vaşandî. Ji bo me jî silav ji te re Zekî Bazidî deng pir baş e gotiye. Gelek spas dikim. Spas her bijî tu jî her bijî Zekî. Belê niha em ê kilamekî dengbêjî bibêjin evan no Tiştekî wisa kin û nerm em ê bibêjin. Ha, biborim beriya wê kilamê Cûdî dixwaze di derheqê destşûştinê de ji we re tiştekî bêje. Ne hewceyê tu wan bikar bînî Cûdî, tu dikarî tu dikarî bira bikar bînî. Cûdî divê paqijiya destê meriva û şûştinê divê ez wî mijarê de dixwazim tiştekî bêjim ka em li te guhdarî dikin Cûdî. Ez dikarim pê bigirim. Wekî surahiyê bibînim. Surahiyê. Wî Wekî avê okey. Baş baş. Wî jî wekî sabûna bi av, wî jî wekî sabûn, wî jî wekî şampan. Li vir nenêre, li vir binêre. Ama ama sabun çekin na. Em sabunê destê xwe. Sabun ne herî destê xwe şil dikî. Ne sabun çi dikî? Sabun na. Em yê çi dikin? Vik vik na. Em wê çê dikin fîk fîk e. Ji ber ku ev şampan e. Hûn ê destê xwe şampan Ev ji bo zaroka şampana bebeka ji bo zaroka baştir e dibêje. Tu xwest wisa bêjî. Beşî di hûn destê xwe ava xwe şîrkin paşê navê re şampan bikin paşê asa bişon. Eger hûn nizanibin ew wî çêkin, ez dikarim bi we nîşan bidim. Dengê te gelek kêm e. Tamam. Heval bin em dengê nabîsin. Asa dê çêkim ha ha û ha ha. Asa çê dikim baş asa, baş ji asa, baş ji asa, baş ji asa, baş ji asa, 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 asa. Kiriye baş ew jî hûn jî dizanin û wî jî dizanin wî jî dizanin. Ê, avê, avê lê dike? Devê xwe jî dişon ya? E, dişon. Bêşî devê xwe re asa destê xwe bêşî av bi av dikî dikim bêşî dikim devê xwe asa dikim. Asa dêjim. Başê jî destê xwe ya ava ya destê xwe re av dîsa Dijî dike asa çê dike û û asa hevkî dirêjî. Destê xwe çê dike asa çê dike. Hediya. Spas Cudî, serkeftin ji bo me hemiyan bêjin, ji bo piştî van agahiyê te em ê baş li paqijiya canê xwe jî binêrin. Spas. Tê jî baş lê binêre ne wisa? Baş e. Her carê divê em destê xwe bişon. Ne wisa Cudî? Zarok jî. Belê niha em ê reklama xwe bibêjin hevalno îro kesê ku li me temaşe dikin em ê piştî vê klama xwe xatir ji we bixwazin. Çima hûn ê bêjin? Ev cara ewil bû me xwest em tiştekî wiha biceribînin ev ji bo ceribandinê bû. Me pir li ser Medyayên civakî jî em bêjin li ser Facebookê, li ser Twitterê, li ser Instagramê me parve nekir. Me me got ka em li ser YouTubeê tenê em çêkin ew ê bi çi awayî çêbibe. Ji bo ji bo vê ji bo vê em ê bi vê kilamê xatir ji we bixwazin. Em lê lê rihê bêjin. Ji bo hemiyan bila bê lê lê rihê. Do. Lê lê rihê. Rihê minî tişêrikê. Emrê minî tişêrika. Mala minî rihê min. Tişêrikê. Emrê minî tişêlika mala minî rihê min. Lê lê rihê yê yê rihê yê minî tike roka serhê yê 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 kele yê yê kela mehavê rihê min. Dikevoka ser hêlîneyê keleyê kela mehavînê rehîm. Bi şev roj wez xew nakim qîmîş nabeyim Teşiya kim ji eyb û şerman. Wez deng nakim rihê min. Qîmîş nabim. Te şiyar kir şaybu şerman Wezeng nakeyim rihêmin. Belê belê hevalno niha Esra gotî sesiniz ve enerjiniz çok güzel büyük moral oldu bize yüreğinize sağlık. Bu arada Sabahattin Bey çok selam söylüyor. Sabahattin Bey jî birayê Mihmetî ne niha ev li Meletî ne ew jî ji Meletiyê dinivîsin. Kekê Şakir ez bim qey li Îzmîrê bû Kenan li Stenbolê bû. Yani hevalo gava ku Zekî Bazîdî ez dibim qey Ew pişnavî Bazîd e, li Bazîdê ye an li Stenbolê min wî fehm nekirin. Hûn dikarin cihê xwe jî ji me re binivîsin yanî hûn ji kîjan bajarê Menaf Batur yanî hûn bajarê xwe ji me re binivîsin qene em bizanibin ka em li ku derê bi kê re têkiliyekî ser civakî medya civakî de têkiliya me bi kê derê heye. Em dixwazin bi we re heval bin. Ji xwe em heval in. Ji xwe em bi wan re heval in. Nabêjim ê ku nas nakin jî bi me sêr dikin ya. Em ê dibêjin. He rast dibêje. Cû dibe kesê ku hûn nas nakin yanî me nas nakin jî divê em li vê derê em ê hevdu nas bikin. Cûdî jî pêşniyarek wisa dike. Eger qisûrek me hebe em efiya xwe dixwazin me bibexşînin. Îro wekî ku me got ev cêribandinek bû sibê Eger derfet û îmkanê me dest bidin em ê dîsa di van saeta de weşanekî din ê bi we re parve kirin, parve bikin. Navê vê weşana me dîsa em ê wek piştgirî û dayanişma ew bikin. Hevalno em heta ji destê me tê em bi kurdî dipeyivin. Çunkî kesê ku bi tirkî binivîsin em ê bersiva wan bi tirkî jî bidin lê Em li ser vê kanalê, li ser kanala Evîn Şah em dixwazin yanê hemû naveroka vê bi kurdî be. Lê kesê ku bi zimanê din em bêjin em bikaribin bersiva wan bidin, em dikarin bersiva wan jî bidin. Em ji bo me ferq nake yanê ziman û çand, ol, kî çi dibe bila bibe, bira însan bin ji bo me. Ez hinek zêde axivîm, Evîn tu gotina xwe bêje wan bigirim. Erê ziman ji bo me ferq nake lê em bi zimanê xwe hene. Em bi zimanê xwe xwe baştir tînin ziman. Erê em baştir hîs dikin, em baştir strana dibêjin. Em jî dibêjin hetanî sibê bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we û nexweş nekevin, hay ji xwe hebin, xwe miqate bin. Bye bye. Bye bye.